Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Gelek bawermendên hêja, birayên delal, em hatin ber bi dawiya vê meselê ve hatin, em guhayên mirina kesê dibin erd hêj û zelzela de dimînin yan bi hev re gemiyeke dixeniqin, gelo ma ka ev însanên henê çawa dibin warisê hev? Du kes yan zêdetir dema bibin erdhêjê de an nexwe di gemiyekê de mirin, em holê çêdikin. Dema bê zanîn mirina yekê bi pêşiya yê dî ye, em yê diduhê ji xwe dikin waris. Hema deqîqek jî be, saniyek jî be, tehequqa mirina yekê pêşiya yekî be, em yê diduwe dikin warisê wî. Dema bi mirina we bi hev re be, ji xwe di navbeyna we de tewarus nîne. Em nizanîn kî dibe warisê kî, bi hev re mirine çûne, em eleqê xwe ji wê nayînîn. Haletek heye nayê zanîn ka çawa ne. An nexwe mirina yekên ji wan pêşiya hatiye zanîn û paşê jî hatiye ji bîrkirin. Welhasil bi çi şeklî bit rêbaz ev e. Em ê pêşiyê jî mirina yekê qebûl kin, meselekê musteqil jê re çêkin, mesela wê hel kin. Em ê paşê wek munasexetê de em ê meselekê dî jî çêkin ji yê diduê re. Vê carê em miriyê diduwa mesela wî çêdikin yê pêşiyê dikin warisê wî. Û em bica navbeyna wan de camîekê çêdikin, mesela her ka camîa wan çêdikin, kaş dikin, dibin paşiyê û behrê wan din wan. Mîsal, xaniyek bi ser dayikê û kurê wê de hat. Hat xwar. Halê wan nehat zanîn. Bi şûn dayikê ve bav û dayikek heye. Bi şûn kur ve keçk û mam heye. Kanê her yek va behrê wan kişiye. Em berê xwe bidinê me em ê tabloa dayikê çêkin. Pêşiyê wê ve me got çi bav heye û dayikek heye û kur heye. Mesele wa şeşan e. Yek, yek, çar me behra wê dayê. Ez piçkê ecele dibêjim çimkî ev hêdî hatiye fêmkirin. Paşê jî em ji kur re meselekî çêdikin, kur miriye, bapîrî wî heye, ev bavê wê dê biye bapîr, ev bavê he biye cedê fasit, ev e pîrik maye, ev e keç maye û ev e mam maye. Mesela wî jî şeşa ye, yek û sisê û didu her yekê em bi herê wan dina. Vêca em fetkin mesela mirina vî kurê henê. Mesela mirina wî şeş e. Û behra wî ji mesela pêşiyê çar e. Di navbeyna wan de tewafuqa bi nisif heye. Nexwe em nîvê vê dibin danin vir, nîvê vê jî dibin danin vê dê, nîvê mesela diduwa yanî wifqa mesela diduwa li eslê mesela ewil derb didin dikin camîe ew jî hijde ye. Wextê me hijde danî vê dê vêca em ê behrê we kaş kin. Sê cara yek ji bavê re me danî vê dê bû sisê. Sê cara yek me ji dayikê re danî vê dê, vê dayikê du cara yek jî standiye ji mesela di du a yanî ji her du mesela standiye bû pênc. Sê cara ev çû. Du cara sisê bû şeş, du cara di du jî bû çar. Min got ev çû çimkî mirî xilas in li vir. Behrê wan xilas in, kur ji xwe miriye, behra wî ketiye zikê vayê hede. Ka em vêca meselekê ji kur re çêkin, pêşiyê kur miriye li vê dê, dayika wî maye, keça wî maye, mamê wî maye. Ev mesele jî şeşan e. Her yekê me behra wa dawa. Paşê kî miriye? Paşê dayîk miriye. Me ji dayîkê re meselek çêkir, keça kur maye, neviya wê maye, bavê wê maye û dayîk maye. Keça kur em nîvî didinê. Bavê em pêşiyê behra wî didinê şeşek, paşê heger tiştek ma esabe ye jî û dayika wê jî maye ew jî şeşek e. Behra wê şeşan e. Eslê mesela wê jî şeşan e. Me nîvî da keça kur neviye ev e sisê. Me bav ewilê behra wî yek dayê û paşê jî bi esabetî me yek dayê, yek artî yek bû di du û dayika wê jî me yek dayê bû yek. Ev mesele jî holê me belav kir. Vêca em bi cuz'ê sehmê dişuxulînin behrê we kaş dikin. Şeş cara yek meyê bigota dayik miriye behra wê nemaye. Şeş cara sisê 18. Ê 18 ji mesela pêşiyê û yek cara sisê jî ji mesela didoyê 18 û sisê bû 21. Ev behra kî ye? Behra keça kur e. Ber vê dide keç e, li vê dide bûye keça kur. Ê sê cara şeş cara didu dibe 12. Ê yek cara didu behra bavê ev jî didu, yek cara yek ev jî û yek, ev mesela hene jî holê çareser bî. Yanî pêşiyê me tabloyek çêkir ku dayîk bimire, me mesela wê got, paşê me tabloyek çêkir ku kur bimire û me mesela wî jî hel kir. Înşeallah di vê vê wîde wa bê de em ê mefqûdî behs bikin. Mefqûd kesê windabî ye. Ka ew çawa dibe waris? Em ê wîde û kî dî de behs bikin, bimînin xêr û xweşiyê de.